Belê bîneran sebaretî vê pirsê Birêz Rizgar Qasim nûnerê Encumena Sûriya Demokratîk MSD li Almanya digel me ye. Birêz Rizgar dema te baş be. Êdî Tom Barak nûnerê Emrîka ye li Sûriyê di qonaxa veguhêz de mîna Paul Bremer yê Emrîka li Iraqê li 2003 tête bîra mirovê. Ew karakterê herî serekî yê darêtina heykelê Sûrî şêwazê îdarekirina wê. Daxuaniya wî ya duh serederiyê tu ça dibînî gelo? Roj baş. Spas. Bi rastî wek we kerem kir yanî ev axaftina Tom Barrack ya do gotina Paul Bremer li dema guhertin hilweşandina rejîma Saddam li Iraqê tînî bîra me dema ku gerek pêşmerge jî xwe hel bike. Yanî ew peyama do got alîgir e bi rastî û nayê qebûlkirin ji Tom Barrack wek nûnerê Amerîka. Ew peyama wî alîgir e. Ew wê bibe esteng, wê bibe sedem heke bêtir sulta veguhêz li Şamê esteng bike ji ber berê Hêd bi ew hevpeymana çêbû di navbera General Mezlûm û Şer'e de di dehê mehê de, meha sisiyan de, ji xwe mumatalet kir û gav ni gelekî gelekî ne li gor dihat dixwestin dihat xwestin dikirin û mumatalet kirin. Ez bawer im ev tiştê Tom Barrack got wê alîgir ye serê 100% ne bawer im, serê 100% alîgir e ji ber na ji Tom Barrack nayê xwestin vê gotinê bêje wek mesela rayedarên Tirka tek al, tek dewlet, tek nizanim çi ew ez bawer im bandora Tirkiyê jî li wê yekê heye wekî wekî sefîrê Tirk ê Amerîkayê jî li Tirkî û li wir cê wî li wir e û ji Tirkiyê hat. Ew bandor heye. Ji ber vê yekê jî ez bawer nakim hek encamê vê hevdîtinê bi vî rengî wekî alîgir tê xuyakirin hek wê encam ni pozîtîf bên dayîn. Belê, tu nabînî birêz Rizgar kewata taktîk û siyaseta hikûmeta Şamê bi taybetî Ehmed Şer'e wisa dixwaze ku êdî Amerîka jî wisa teamulê digel bike ji ber ku hewl dide xwe nêzîkî Amerîka bike. Tê gotin wê digel Îsraîlê jî rê bikeve. Kewata hemû şert û mercan qebûl dike ji bo ku Amerîka jî yên wan qebûl bike. Gelo çi ye? Bêguman zeîfkirina Bakurê Rojhilata Sûrî û Esedê ye. Ji xwe armanc ew e lê gerek em baş hişyar bin ana siyaset ni di Rojhilata Navîn de pêk tên şer'iyeta şer'e yan jî şer'ena şer'e ji aliyê hêzên navdewletî bêguman li aliyê wê dixwazin tetbî bi Îsraîl re jî bibe. Yanî tecribê gelê Kurd ji sedsala bîstan Di vê yekê de heyî ji îtîfaqiya Lozan bigir û çawa komplo çêbûn li beramber Sêver û Tirka ew lîst dixwazin bi rastî ew îro siyasetek bi wî rengî li ser hesabê mafê gelê Kurd dîsa lîskek wisa heye lê bersîv wê ew be, bersîva muhim û ya pêwîst ji gelê Kurd, gelê Kurd ne gelê ê berî sedsalî ye, Israra gelê Kurd gerek hebe di mafê me de em di wê de berdewam bin û ew parastina herêma Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê îro erk ne li ser milê Qesed tenê. Siyaseta gerek daim siyaseta Rojavayê Kurdistanê gerek gerek daim bê ji ehzabê wê, rêxistinê Kurd hemû dezgehê Rojava gerek û Bakur Rojhilatê Sûriyê daim bê ji ji Qesedê re, ji hêza Qesed re. Qesed bi tenê wek aliyê çekdarî bi tenê nehêlin. Îro siyaset gerek rola xwe bilîze û gelê Kurd û siyaseta Kurd û bi giştî îro yek axaftin be li beramber ev metirsîya. Birêz Rizgar mirov vê jî bibêje hene heta îro jî bêguman şahîneke mezin anku balafireke mezin ya serbazî ku kelûpelên serbazî biriye bingehê Xirabcîr li Rimêlan. Kewata demekê de Amerîka berdewam bingehên xwe yên serbazî bihêz dike, alîkariyên ji wir dişîne û bi vî awayê jî li ser erdê daxuyaniya nûnerê wan heye. Tu zanî Fransa jî heye, welatên din jî hene ku bandoriya wan heye. Tu zanî jî Fransa û Almanya. Çiqas piştevaniya Kurdan dikin li Sûriyê. Kewate gelo mirov dişê bêjît ku bêhêvîbûnek heye yan gerekê hêvî her hebin? Na na nexêr nexêr. Ana dema ez vê axaftinê dibêjim ne bêhêvîtî ye. Lê erk erkê îro ez dibêjim wek erk li ser gel, rêxistinên siyasî piştevaniya Hesed. Yanî îro gelê Kurd û siyaseta xwe û her Rojava gerek yek axaftin be. Her kes di xizmeta vê yek axaftinê de be, yek helwesta Kurdî be. Ez vê dibêjim. Ez ji aliyê di de dema em amajê em siyasetê dikin, bêguman siyaset e. Her kes dixwaze serkeftinê bi dest xin li ser hesabê terefên di. Ev siyaset bi vî rengî ye. Siyaset bercewendî ne, gerek mere ji wê hişyar be. Rast e. Ne tenê Amerîka, yanî ana ev axaftina Tom Barrack ji alîkî di ji alîkî di berovajî berovajî gavên Pentagon tê ê ê ji nih berî çend rojan bi milyona texsîs kirî ji bo hêza Qesed. Berovajî karê Pentagon tê. Yanî Fransî îro nerîna Fransiya ne ev e. Wek xwedî rolek mezin Fransa îro di Sûriyê de rolek mezin, bandorek wênî mezin heye ne ev e. Hin dewletê Ewropînî de nerînê wan ne a Tom Barrack e. Ji ber vê yekê jî Em tiştê em dixwazin bînim ser ziman, hek em êdî em em ew hêdiyê me nî ew hêdiyê xwe nî mezin jî em bi vê sulta veguhêz bi girê nedin. Rast e danûstendin heye lê ew hêvî jî ê mezin gerek pê vi neyên girêdan ji ber em em zanin ji ku hatine, hişmendiya wan çi ye Û çawa ev gavê ji gavê hatine heta piştî hevpeymana Berêz Mezlûm û û Şerê ew gavên wê sulta veguhêz avêtin berovajî wê îtîfaqiyê derketiye. Ji Kongira Nêtewî giştî çêkir serkêfa xwe ji ragihandina destûrî ev giş mût ev giş bi ber merkeziyetek bi ber merkeziyetek Ne kêmî ya berê di diçe ya û ez dikarim bêjim xerabtir diçe. Belê. Birêz Rizgar Qasim, nûnerê Encumena Sûriya Demokratîk MSD li Almanya. Gelek spas.